Ez Mihemed Yûsif Mislim im ez. Min re dibên Abî Yûsif ji Îdaniyê. Ino Îdaniyan bi xwe karê me şixulê me zîraet e yanî. Ino ji zîraetê bidî tu dewar e, kar e, şixul vay şixulî çolê ye yanî. Jê bêtir tu karê wî mezbût dest me de tune. Em dorê yanî nêzikî yanî sed malî ne sed malî texmînen jê pênca mal hê tê de yanî. Di vê mesafê de em kê vegerin bibên şerqî me Tilebiyat mesen si kîlometr Girê Spî. Xerbî me mesefe Kobanî dûrê çel kîlometre e. Cîranê me Badikê vay qulbe bakurê me ye. Axbaş gundê Cimoyê Elemik Axbaş li şerqê Badikê ew jî nêzî cîranê me ye. Li qulbeyê me hino cind e. Li xerbî me Zuxur e. Li qulbeyê din şerqê qulbe şerqê çikî hino gundekî ereb e jî Çûkê. Li şerqê me pêra dê Bendixan ew jî ereb e. Xwe wekî du jî hino çi gerek e em kanin mustehab bin em jê re yanî. Ya wekî gund ya gî kurmanc in. Erê gundî me jî gî kurmanc e gundî me yekî erebê tune ew. Çi kesî ne hûn? Em Şedadî ne ji Qeremoxê ne. Allah sel. Xwedê selamet.